Li ser maf û erkên penaberên cîhanê û bi taybet penaberên Rojavayê Kurdistanê li kampa Domîz dijîn, semînarek hat lidarxistin ji hêla Nesîm Hacî wekû paspor di vê mijarê de li Sentera Cegerxwîn ya Rewşenbîrî ya li kampa Domîz demhijmêr şeşê êvarî û tê de li ser mafê kesên penaber û erkê wî çi ne li gor mewasîqê cîhanî bi beşdarbûna hijmarek ji keç û xortên Rojavayê Kurdistanê li kampa Domîz û tê de ev mijar hate Gotûbêjkirin ji aliyên kesên beşdar di vê semînarê de. Mewdu'a îro ser licû'ê bî bi şekil am mewasîqê duwelî de. Gelo licû çi ye û talibî licû çi ne? Dûv mewasîqê duwelî û binodê hiqûqul însan û dûv destûra Iraqî ya 2005 ya nafiz. Min xwest ez cizek ji hiqûq û wacîbatê va laciya da bizanim erkê wa çi ye û mafê wa çi ye di dimnê Herêma Kurdistana Iraqê de û bi şekil am dikarim bêjim te ser licû'a Sûriya bi şekil am ser vê ezma çî bî. Yê Libnan, yê Tirka, yê Bilgarya bi şekil. Xalên sereke di jiyana penaberên cîhanê de û bi taybet penaberên Rojavayê Kurdistanê yê li kampa Domîz hatin gotûbêjkirin di semînara Nesîm Hacî de ya ku li Sentera Cegerxwîn ya Rewşenbîrî hat lidarxistin. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, Kampa Domîz.